Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Yekîtiya Oldarê Misilmana di kantona di îqlîmê Cezîrê de em pîrozbahiya alema îslamî giştî û miletê xwe miletê Kurd dikin bi hatina Eyda Rojiyê a gi piştî mehek ji rojiyê tê gi Eyda Fitrê jê re dibêjin tê binavkirin. Bêguman ev eyda han piştî mehek rojî û îbadeta misilmana gi tê de rojî digirin û îbadetê xwe tê de pir dikin. Ev îbadetana jî li gor mefhûmê dîn û zanyarê dîn û gotinê Qur'ana pîroz Ji bona ku însan nêzîkî Xwedayê wan bikin, nêzîkî xwestekê Xweda bikin. Bêguman xwestekê Xweda jî sereke tê de wekheviya însan di jiyana dinyayê de û însan hisab bi însan re nebîne di mafê îbadetê de, di mafê hiqûqa de ew ew her yek wê bigihê mafê xwe. Ema cudabûna însana ji hev tune ji alî Hebûna wan î însanî be, çi netew be, çi mezheb be, çi taîfe be. Ev mefhûmê hanî rojiyê misilmana dûrî xwe kiriye. Yanî rojî bûye wek zahîrakî her sal bi ser wav tê, ew jî xwe dûrî xwarinê û vexwarinê dikin. Meha wa diqedê, dibê ji xwe va me rojiya xwe girt elhemdûllah em bi selametî xelas bûn. Wek barekî li ser pişta xwe dibînin. Ema di heqîqeta rojiyê û temamê îbadetê gi Îslam li ser disekine û belkî temamê diyaneta jî bi vî şiklî bûn, perwerda însan dikirin li ser çilo karibe xwe sînor bike, di mafê xwe de tecawizî mafê xeyrî xwe neke, çilo ew însan e, xeyrî wî jî însan e. Temamê van miletê dî jî dûrî vê nerîna han di ol de û di îbadeta dibûn û misilman jî ew di fikra wan de ji van miletê de başqe ne. Miletê de xwarî di nav wa çêbû di nav misilmana çênebû lê ne rastî xwariya ki di nav misilmana di ana çêbûyê belkî ji wan miletê berî misilmana pir bêhtir jî çêbûyê. Ji ber ewana demê kin dê hişê wa li serê wa vedigeriya, ê misilman av 1400 salê hê ji hişê wa li serê wa venegeriyayê. Wek hedîskî pîroz dê dibêjê, dibê heger şûr têkeve nav ummeta min de nema tê hilanîn heta roja qiyametê. Yanî ku ummeta min dest bi hevdû kir nema dev ji hevdû diqerin heta roja qiyametê. Em dibînin ku anaka eyn ummeta wîna Îca xwezî şûr bana, bi şûr însan wê rojê deh heb 15 heb bikuşta wê bite'ibîya hinkî xwe rehet bikira. Îca ana ne şûr ê, sîlahê pir giran in, sîlahê pir xeter in, yanî yek însan karê bi sedhezara însana bide kuştin û bikuje. Em dibînin çanda misilmana, ragihandina misilmana, gotinê misilmana yek nerînekî gibiratî, wekhevî, aştî tê de hebe, di nav misilmana de nemaye. Ez ne gi bêhêvîtiyê çêdikim û ne ez însankî muteşaim im, ema ew însanê gi distê xwe daneyne ser birîna xwe û nebê ez nexweş im û filan derê min dêşê, ti carî ew xwediyê wê êşê rehet nabe. Divê eyn êşa xwe bi cî bike, dermanê wê êşê jî çi yê, ew derman jî bi kar bîne. Lê mixabin misilman tim êşa xwe bi ser xeyrî xwe videhfînin, tim dibe yehûdî û lolme dikin, emerîkî û lolme dikin û ew jî distê xwe danaynin ser êşa xwe gi ka em karibin deh deqa bi hevdûr û rûnên danûstendinekî biratî bi hevdûr bikin û û her yek însan ew û fikra xwe bimîne, ew nerîna xwe bimîne. Tim bi dû gotina pêşî de fîşeka dawî tê. Ev jî halê misilmana bi vî rengî ye. Em mixabin mehek rojiyê derbas bû, ev qêsa ulemayê misilmana û lêvegerê misilmana wek salê berê carkî di wê binerin meha rojiyê mehekî pîroz bû, elhemdulillah îbadet gelkî tê çêbû, gelek xitmê Quranê tê dihatin xwendin, gelek çûna li mêjê terawîha tê dibûn û camî dihat dagirtin. Camî dihat dagirtin. Bi însanê gi diçûn lê li mêj dikirin. Ema eceb qelbê wan însana, dilê wan însana hat dagirtin bi hizkirina însana. Ev ji me re muhim e. Ka wexta tu ket camiyê de, tu derket, te ji berê bêhtir hij însan kir, hij birayê xwe nî însan kir yan na? Ema pirbûna çûna camiyê mirov kare ana ka wek serhildanekî çek û vê camiyê dagire însan. Ne ne yanî ne karekî Xweda vî rengî dixwaze. Xweda ji însan dixwaze tu ket îbadetê de tu ji wê îbadetê derket rengekî çêtir be ne rengekî xerabtir be. Mixabin misilman bi vî rengî ne yanî. Û ev rengê han bi salê dirêj li ser me meşiyaye û ji însan re tim jî lazim e gi lehzakî bisekine, hişê xwe li xwe vegerîne gi ka eceb ed riya rast de diçim yan na. Wexta rê ne rast e ji netaicê wê xuya dike. Ne mumkin e riya rast kuştin be, wêrankirin be. Wek ana em dibînin. Musîbeta menî dawî jî ji xwe ne a dawî a giran û dawî û înşallah bibe a dawî jî û ew jî li me vegere Efrîna rengîn. Yanî em li ser bisekinin em ê binerin gi temamê camiyê tirka Qur'ana pîroz dixwendin li ser ji bona Efrînê bindest bikin. Temamê camiyê wan dia dikirin. Melê wan cilê eskeral leşkeral xwe kirin hatin sînora Dia dikirin. Tîr bijî wan bikujin, mal talan bikin. Yanî fitûnî qirêj bi navê ol hatin dan, evana heme didi xuya kirin gi misilman çi qeysî dûrî dînê xwe ketine. Belkî însanên ne dîndar, ne dîndar, yanî li gor pêşketinekî dinyayê, şehristanîkî gi dinyayê çêbibe, ev karê gi dîndar dike ewana nakin. Wellahî mafyayê heşîş û efyonê karê van ulemayê misilmana nakin. Bêhtir rehm di dilê wan de heye. Çîrok nî wilo henî yanî gi însanê eraqvexwer gi karê wîna li meyxana eraq vedixwe ema gi gi ezyetikî ser însan dibîne dilê wî li ser têşi û alîkariyê jêr dike. Mixabin van ulema bi van fitwê xwe û bi van seknê xwe karekî pir qirêj kir. Yanî me xwest em bêjin ku rojî guhertina însan e, ema em me rojî guhert, me ne însan guhert. Em rojî yê diguherin dikin li gor însanê xerabe. Û rojî gerek însanê xerabe vegerîne bike însankî sazkar. Em hêvîdar in yanî dengê me her alema îslamî tevlî guhê xwe girtine û ulemayê misilmana jî tevlî çavgirtî û guhgirtî ne illa ji wî tistê tiştê ku desthilatdar dixwaze. Em bi hêvî ne deng her wana û zanibin ku ol ne ev e û dîn ne ev e. Heger ol û dîn ev be, tu di ber Xwedê de xelkê bikuje, manayê ew Xwedayê ku tu di ber wî de xelkê dikuje ew nikare bike. Miro di ber yekî de dike ku ew nikare. Madam ew kare bikuje ber ew hema bikuje. Belkî ew di Qur'ana pîroz de dibêje, Lew şâ Allahu leheden nase cemî'en, efe ente tukrihun nase hetta yekûnû mu'minîn, fele'alleke bâxi'un nefseke alâ âsârihim in lem yu'minû bihâzel hedîsî esefen, femen şâ'e felyu'min we men şâ'e felyekfur. Yanî ayatê di azadiya însan de bi hezaran e. Wexta Xwedê bixwaze Wê Xwedê însan ya bibe hilakê ya wî baş bike ya wî na xerab bike. Çawa dike li gor zanebûna xwe û karîbûna xwe ew kari bike. Ema ew însanê ku dibê ez di ber xelkê, Xwedê di xelkê dikujim, ew însan wî Xwedayî qels dibîne. Bêguman baweriya me jî bi wî Xwedayî nayê. Baweriya me bi Xwedakî tê ku çi bixwaze kari bike. Ew Xwedayê çi bixwaze kare bike, wî xwest gi azadiya însan bidê dê. Wî xwest gi mafê însan û însan wekhev be. Wî xwest gi ne di qada wekheviyê de bi ti carî jiyanekî xweş û wekhevî derbas nabe. Em carekî di jî dixwazin pîrozbahiya alema îslamî û cîhana îslamî û miletê kurd di her çarperçeyê Kurdistanê de bikin bi hatina cejna Remezanê û ez bi hêvî me gi ev cejna han Cejna bi dû dibe azadiya Kurdistanê giştî be ji bin distê desthilatdara derketibe û ala me jî di nav alê gerdûnê de bilind kirî be.